2003 وعملنا لها توعية وبالنقاشات وبالزيارات، يا اما جبناها عندنا مرة ومرتين ثلاثة لبينا ما تقدر تثبت حالها توقف على اجرها. يعني لازم نتساعد مع بعض. يعني احنا ليش فعلنا الكومينات؟ فعلنا الكومينات لتكون لنا عين بال commune، ايش ما يصير بهال commune، طبعا ال commune في له لجان كمان. في مشكلة ب commune، في زواج قاصر او في من هالشغلات. Ji bo wilo jî mesuliyeta me a komîna hevserok taybet ê jin dê ew tekmîlekê be. Ez zanim îro cîrana min yê xistinek xwe heye, ez tekmîlê bidim ev jin belkê ji vê mişkîlê xilas kin. Di riya Kongra Star re, di riya Mala Jin re, di riya Komîta a Jinî Meclisê re, di riya van her siyana re em karin helekê ji van jinan re bibînin. Wek îro me civîna xwe yê hevserokê Komîna Jin li dar xist. Rastî piştî ev yani gelek guhertinê çêbûn di kar û xebatê jinê de me xwest em komînê xwe jin bêtir tef'îl bikin, em bi van jina rûnên em karibin xwe bigihînin jinê bajarê xwe gişî çi jinê got li kîjan komîna rûniştî bin, li kîjan ciya rûniştî bin, em karibin xwe bigihînin wan êşa van jina bibînin, em karibin pirsgirêkê wan hel bikin, karibin alîkariyê wan bikin, meşaklê wan hel bikin. Zaten ev tiştana diriya komîna çêdibin. Em ev grûb ji Kongra Star ji Mala Jin ji Komîta Jinê rêveberiya xweser em grûbekî derdixin ji hevalê me PYD jî em grûbekî derdixin em derin ziyareta van komîna didin ji bona rojane got karibin tekmîlê di van komîna çêdibin bigihînin me agahiyê bigihîn me. Rast em kar û xebat di nav civakê dikin wek Kongra Star em di ber xwe didin rêxistina jin ama rastî em nikarin xwe bigihînin her jinê. Diriya komînê em karin xwe bigihînin her kesî. Çi pirsgirêkê komîna çêdibin, çi meşaklê çêdibin, hûn karibin diriya mecmuê diriya telefonê bigihînin me em jî karibin xwe bigihînin van jina em van pirsgirêka bi hev re em û komîn alîkar bibin em van pirsgirêka em karibin çareser bikin em hel bikin. Me bi hev re gelek tişt tensîq kirin, me gelek mijar nîqaş kirin, mijarê muxedirata hene, mijarê zewaca qasir hene, mijarê teedud zewcat hene. Ev mijarana mijarê jinê got dikevin riya şaştiyê hene. Me ev mijarana giş nîqaş kirin bi hev re me got em karibin van meşakila gişî bi hev re em destê xwe têxin destê hev çareser bikin hel bikin. Ev mijar zaten giş hatin nîqaş kirin. Me gotî em ê bi hev re destê xwe têxin destê hev alîkar bibin em karibin van mijara gişa hel bikin. Û komînê me destê xwe xist destê hev em karibin van pirsgirêka çareser bikin em û komînin dîwana edaletê yê mala jinê komîta jin di rêveberiya xweser de yê komîta jin di partiyê de ji di PYD de yê em giş destê xwe têxin destê hev em karibin van meşakila çareser bikin. Zaten şerê taybet pir li ser jinê tê meşandin. Rojane ev şer li ser jinê tê meşandin. Gidiriya çiriyê re bi diriya muxedirata de bi diriya gelek tişt hene vê jinê istixdam dikin vê jinê têxin riya şaştiyê. Zaten ev şaştiyanê çêdibin ev kêmayê çêdibin ki rastî jî belkî em rexin li me jî hene wek rêveberiyê jin tew'iye hîn kêm e. Me û komîna me destê xwe xist destê hev em karibin van meşakila gişa hel bikin bi hev re ziyareta komîna bibin heta goj me bê me bername jî dayî pêşiya xwe derî bi derî jî em li derî axin em karibin van meşakila çareser bikin. Em karibin êşa wê bibînin çima giya vê astê. Asta tê kevşaştiyê. Ji feqîrtiyê gelo, ji dexta zilam gelo, ji dexta nefsî gelo, ga ji çiyê ket vê riya şaştiyê. Em karibin alîkariyê pêr bikin. Em jî bi hêvîne dawî ez bêjim wek rêxistina jin di Tiltemir de jinê Tiltemir, jinê gundê derdora Tiltemir gelkî di ber xwe dan, gelkî êş kişandin, gelek hîsar ser wan çêbû, birçîbûn çêbû, av tune kehrebe tune bû, di xetê cebha de ne, rojane jiyan dikin di êşê û di te'bê de, yani û di ber xwe dan heta anha di ber xwe dan fî sebîl gidev ji axa xwe bernedin, gidev ji zarokê xwe bernedin, zarokê xwe nebin nexin bin çandira man girêdayî axa xwe, girêdayî cîwarê xwe. Em jî bi hêvîne, em de'w dikin go hinek meşarî hebin, meşarî bên avakirin ji bo Tiltemir ev jinanê kar nakin, karibin kar bikin, îstîfadê li zarokê xwe û li malbatê xwe bikin. Ev jina goj destpêka şoreşê de di ber xwedayî û cewherê xwe derxistiyê û mayê samid li ser sînora sînorê goçete rojana rojane. Qesif davêjin ser van jina, ev jinê han gerek em cewherê wan derxin. Em destê xwe têxin destê wan, em tişkî ji bo van jina bikin, rastî serkeftinek pir mezin ji van jinar, ev jinê ku heta an hat ber xwe danê û di van xeta di rûniştî man. Em heta karibin em ê cewherê vê jinê biparêzin. Ev jina ku li ser heqîqetekê meşiyayî, ser rastiyekê, ser paqijiyekê meşiyayî, ku destê her kesî di jiyana wê de heyî kari tedexulê di jiyana wê de bike, ev jina ku heta anoka wilo mayê em jiyana wê dixwazin biparêzin û serkeftinekê ji bo van jina bikin. Em difikirin jî ku ev jinê komîna em perwerdakê bidin wan. Ji ber her kes kari ê derdora xwe îja perwerde bike. Yanî rast ne perwerde giş hema em bên li hev rûnên du saeta sê saeta îro ez cîrana xwe perwerde bikim cîrana min a din a din a din em ê karibin astek baş ji van jina perwerde bikin ji dû vê perwerda ku di nav rêxistinê dihat dan.